Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelê guhdarê hêja, ez dixwazim îro ji we re behsa fetha Mekkehê bikim. Ku li gorî rîwayetê sehîh fetha Mekkehê di bîstê Remezanê de çêbûye. Û ew jî li gorî teqwîma ya mîladî li rastî yazdehê meha Ocaxê tê kî sala 603. Bi teqwîma kurmancî fetha Mekkehê bi du roja berî sersalê ye. Fetha Mekkehê esasen hê li Hudeybiya esasê wê hatibû avêtin. Temelê wê hatibû danîn em bêjin. Wê muaheda Hudeybiye de ku Resulullah Aleyhisselam bi ehlê Mekkehê re, bi Qureyş re, qebîla Qureyş re kiribû, li gorî wê kî qebîla dora Mekkehê Xwestiba bê terefê Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ê ba terefê wî. Û kî ba terefê yê Qureyş e ew jî wê ba terefê we. Îca qebîla Benî Bekir bûne hevalê Qureyş e û qebîla Huzaa bûne hevalê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lê belê heçikan muştikin ser soza xwe nedisekinîn û ehd û eman ji war nebû û ji vê qebîla Benî Bekir re got hicûmî li ser vayê ku hevaltiya Resulullah re kirine hicûmî ser wa bikin. Û bi vê teşwîka hinê qebîla Benî Bekir hicûmî qebîla Huzaa kir û gelek ji wa kuştin û ehlê Huzaa hatine heta Medînê û yardim ji Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xwestin. Alîkarî jê xwestin. Îca Resulullah aleyhi selam hinek hazirî dikirin, haziriyê piştî herba Muta re û ev haziriyê hinê jî diveşartin. Ev haziriyê heyî veşartî haziriyê fetha Mekkehê bûn. Ku Xudayê Teala bi beyaneke gelekî mobîn, beyaneke vekirî ku tê fêmê, suretê Fetih de gotibû, Xudayê Teala gotibû me fetheke mezin, fetheke xuyayî me da te. Belî bû ku ew fetha hinê fetha Mekkehê ye. Zîra Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelekî dixwest ku Mekkehê fetih ke. Ew heşt sal bû wî ji welatê wî derxistibûn. Wextê ku derketibû jî li xwe vegerabû gotibû ey bajarê hinê ku ne bi zorê bane min tu terk nedikirî diye. Daîma dilê wî bi Mekkehê vebû. Daîma dixwest ku Mekkeh fetih bibe. Îca ev mesela ku ehlê Mekkehê ehda xwe xera kirin û qebîla Benî Bekir teşwîkê eleyhê Huzaa kirin û gelek ji Huzaa hatine kuştin û ev muaheda hinê xera bû, ji Resulullah re bû firsat ku dest bi fetha Mekkehê bike. Îca wextê ku Ebû Sufyan pê hisa gelekî tirsa. Ewa ehlê Mekkehê ku berdabûne Resulullah û hevalê wî ji Mekkehê ku piştî herba Bedirê herba Uhudê gelekî Misliman şehîd kiribûn û herba Xendekê îtîfaq bi Yehûdiya re kiribûn, bi muşrikê dora Mekkeh û Medîneyê re kiribûn û Resulullah gelekî zehmetî dabûne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Îca wextê ku bihîstin ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazirîkî dike, tirsan. Zîra dewr vegerabû. Me wextê ji we re behsa herba Xendekê kir, me got piştî wê rojê re ti cesaret bi ehlê Mekkehê re nema ku ehlê Mekkehê hicûmî li ser Medîneyê bikin. Îca ehlê Mekkehê Ebû Sufyan teşwîk kirin û Ebû Sufyan hate Medînê ji bona ku vê muaheda hinê nû bike. Tişkî gelekî xerîb e, malûmê weyekî Ummu Hebîbe, ciya me yî Ummu Hebîbe, keça Ebû Sufyan bû. Û pîreka Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bû. Malûm e ev ne sefê qebîla û eşîreta bûn. Ev sefê îmanê bûn. Ummu Hebîbe ehlê îmanê bû, pîreka Resûlullah bû. Bavê wê meznê muşrika bû û Resûlullah meznê mislimana bû. Ku Ebû Sufyan çû mala Ummu Hebîbe û xwest ku keça xwe ji bo muahedê bêxê şefaetçî û kete hindir û li ser cilika ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ser dirûnişt bixwazê rûnê Ummu Hebîbe keça yî bû jî lê belê û Xwedayê Teala emrê hurmeta dê bava jî dikir. Cilik ji bin Ebû Sufyan kişand. Ebû Sufyan mezinê Mekkehê ji qebîla Emewiya, Benî Umeyye, gelekî hez ji xwe dikir û ber xwe ket. Ku keça min te ez layiqî cilikê nedîm ya te cilik layiqê min nedî. Bi zimanekî fesîh ciya me Ummu Hebîbe got. Ew cilik cilika Resûlullah e sallallahu aleyh ve sellem û tu jî muşrîk î, tu ne layiqî ku li ser vê cilika hinê tu rûnî. Em ev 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 halê Ummu Hebîbe tirsa Ebû Sufyan zêde kir. Ebû Sufyan cardî fêhm kir bê çi qasî hevalê Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem pê ve girêdayî ne. Çawa hecê dikin, çawa karin xwe ji bo wî feda bikin. Û me got Resûlullah haziriyê xwe dikirin. Lê belê malûm e di nav insana daîma zeafiyet çêdibin. Xetîb bin Ebî Belta insanekî eshab bû, ehlê Bedrê bû jî. Lê belê ji bo malbata xwe yî Mekkehê tirsa û xwest vê xeberê, xebera haziriya fethê bişênê ji Mekkehê re. Lê belê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ev tespîta hinê jî kir, em li wir dûvdirêj nakin, Xetîb bin Ebî Belta hate girtin, ew mektûba wî hate girtin û heta Xwedayê Teala tewba wî qebûl kir, li Mescid Nebewî hate girêdan, em karin bêjin bê hate hepskirin. Îca ku Resûl Aleyhisselam haziriyê xwe timam kirin û orduya wî ku cana kurmancî em dê atêşa wî ket rê, ordîke mezin bû, nêzî 10,000 esker bû, hemd ji Xwedayê Teala re ku berî hingî qederê qederê 20 sala bi çiqasî Resûla û hevalê xwe hindik bûn, îro çawa Çawe piştî Ews û Hazrac û eşrafê Mekkehê û qebîle bûbûna hevalê wî û hevalê wî zêde bûbûn û her her qebîlakî wekî em bêjin bayreqe wa hebû û ber Mekkehê diçûn bi coş û bi hêvî û bi mîzgîniya Xwedayê Tealayî berî fethê ku got. Me fetheke a xuyayî, fetheke xuyayî me nesîbî te kir ki ew feth, fetha Mekkehê bû. Û ka ew roja ku ew eshabê xwe hatibûn heta bi Hudeybiye û ji Hudeybiye nêzî Mekkehê û li Hudeybiye nehiştibûn ku herin Kabê ziyaret kin û vegerabûn û çiqasî eshab mehzûn bûbûn. Gotibûn em hatin heta ber Kaba Şerîf û Kaba Şerîf ji her kesî re vekirî bû. Malûm e Mescid Heram bû. Ti heqê ehlê Mekkehê nebû ku va insana vegerênin lê belê wa vegerandin bi halekî mehzûn îce îro bi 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 rehbertiya Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ber bi Mekkehê diçûn. Diçûne fetha fetha Mekkehê. Ku Ebu Sufyan bi vê ateşa mezin hisa tirsa wî zêde bû û ew çend heb ji ehlê Mekkehê Bi gotina bi gotina ehlê Mekkehê ketine rê ku ha wene cem Resûlullah û bêjin bê va em teslîm bûne. Û Hezretî Ebbas radiyallahu anh ew jî eger berê Misliman bûbû lê belê xwe diveşart. Bi bi gotina Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem eger wê rojê Misliman bûbû ew ji bab Resûlullah ve çûbû û îman anîbû kî. Em Îmamê Ebbas radiyallahu anh muhacirê herî talî qebûl dikin. Em bê son muhacir, muhacirê en yê talî ew e. Razîbûna Xwedê lê bê. Îca ku Hezretî Ebbas rasta Ebû Sufyan hat, got heyhat va Ebû Sufyan meznê Mekkehê va hatiye Lê belê ku li rasta eshabê Resûl were û wî nas bikin, bîlxassa Hezretî Umer radiyallahu anh wî nas bike, wî nas bike, ew ê ew ê ew ê ew ê bikuşe diye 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 tirsa. Îca Hezretî Ebbas radiyallahu anh Ebu Sufyan anî cem Resulullah aleyhissalatu vesselam û Bi wê em karin bêjin bê bi gotina Hezretî Ebbas radiyallahu anh israra wî Ebu Sufyan li vir Müslüman bû û Resul aleyhisselam eman da wî û hevalê wî. Îca Hezretî Ebbas radiyallahu anh Ebu Sufyan bire cihekî bilind ji bona ku orduya İslamê bibîne û tirsa wî zêde bibe û nevegere ji ehda xwe û Mekkeyê bi şiklekî ku bê herb were teslîm kirin. Zîra Hezretî Resûl sallallahu aleyh ve sellem nedixwest ku li Mekkeyê xwîn birijê. Mekke bi şiklekî zehmetî, bi zorî fetih bibe. Û Ebû Sufyan jî gelo nebelî bû ka ecebe îman di qelbê wî de ya cî girtiye ya tam cî negirtiye. Wextê ku Hezretî Umer radiyallahu anh wî dît ku hemd ji Xuda re tu bê eman wan tu zetim kirî lê belê lê belê Hezretî Ebbas got emana emana Resulullah li ser heye û li gorî rîwayetê sehîh esasen Hezretî Ebbas û Ebu Ebu Sufyan li eynî qatirê swar bûbûn ew qantira ku qantira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bû. Dibe wextê ku Ebû Sufyan ev ordiya heyî mezin dî û ma ecêmayî çend sal berê bû hîn çawe ew ewqa ordiya hinê ku em jê re dibêjin dibe esasen herba ehzaba Roja xendekê ew ordiya hinê dabû hevdû û hê 3-4 sal neketibûn arayê de. Birbûna heta bi Medînê û çawa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hevalê wî kiribûn zehmetiyê û îro ev ordiya hinê mezin dora Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma ecêmayî. Goya Ebbas got saltanata biraziyê te pirê mezin bûye. Hestî Ebbas got Ebû Sufyan Ebû Sufyan, Ebû Sufyan, ev ya ev ya ne saltanat e, pêxembertî ye. Belê, Ebû Sufyan hîn tam fêm nekiribû. Wî digot qê ev dawa saltanatê ye. Ev dawa meznîtayiyê ye. Lê belê Hezretî Ebbas baş fêm kiribû ku ev pêxembertî ye. Ku Xwedayê Teala Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ji tevê însaniyetê re pêxembertî şiyandiye û kî jê bawer kiriye û li pey ketiye, ew li dinyayê û axretê Xwedayê Teala dayê de. Û kî pê re xayîntî kiriye û pê re dijmintî kiriye û ketiye eleyhiyê wî de, ew li dinyayê jî ji dest çûye, eger fêm kiriye û eger fêm nekiriye û axret ji xwe wê ji destê wî herê. Îca Resûl Aleyhisselam ji qumandarê xwe yê mubarek re got ki ew qumandarê weke Hezretî Elî radiyallahu anh, weke Xalid bin Welid ku aslında hîn nû Musulman bûbû. Lê belê Resûlê Xwedê wî şand bû heta Mûte û li wê dê bûbû bûbû Seyfullah, bûbû şûrê Xwedê. Hezretî Elî radiyallahu anh Esedullah bû, şêrê Xwedê bû û Xalid bin Welid Xalid bin Welid şûrê Xwedê bû. Ji wan re got, Got eger kes kesê ku muqawemetî we neke, win qet herbê nekin. Kesê ku bi we re muqawemet nekin, win di aleyhê we de herbê nekin. Em ê bi sulh bikevin Mekkehê de. Û îlanî ehlê Mekkehê kir, got kî bikeve Kabê de, Hewşa Kabê de eman jê re heye. Kî bikeve mala Ebû Sufyan de eman ji wî re jî heye. Kî bikeve mala xwe deriyê xwe jî bigire eman ji wî re jî heye. Esasen bi vê gotina xwe Ebû mala Ebû Sufyan û mala her kesî kire weke hev. Got îro meznîtayiya ehlê Mekkehê ew meznîtayiya eşîra nemaye. Wextê ku artêşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orduya wî ket Mekkehê, Îkrîme bin Ebu Cehil û Suheyl bin Amr û hinek hevalê xwe ketine pêşiya Xalid bin Welid re û xwestin pê re herb bikin. Di vir de hinek herb çêbû, xortê Mekkehê bûn û revîn, wekî ti herbê muhîm çênebûn. Û pîrekê ehlê Mekkehê û serê wa vekirî û destê wa de kûzê kûzê yê şerabê, ew kûzê şerabê tavêtine ser serê ser çavê hespa, ew şeraba hinê tavêtine ser çavê hespa û Resûl Aleyhisselam vî haletê hinê kete Mekkehê de. Û çû hate hewşa Kabê lê belê gerek em vê bêjin ku Resûl Aleyhisselam di vir de eman nedabû çar pîreka û heşt zilama. Hinek ji va hinek wek Îkrîme bûn. Lê pirê wa ew şairê ku di eleyhê Resûlullah de şi'r gotibûn pirê wa ew bûn. Me got hate hewşa Kabê û çû hundirê Kabê Ew pûtê hundirê Kabê tevde tevde şikandin û ayeta kerîme xwend ku heq hat û batil çû. Û li ehlê Mekkehê vegera, şaşika reş serê wî bû, li wa vegera ku gelî ehlê Mekkehê gelo ka hûn çi difikirin ez ê çi bi we bikim îro? Wa ehlê Mekkehê kî ku hîn çend sal berê strî tavêtin riya wî, cihê ku lê limêj dikir, lê limêj dikir haşa ûrê heywana, ûrê heywana tavêtin ser serê wî. Ka heqereteke gelo ji vê meztir heye? Ku ji ber wa çûbû Taîfê û zarokê Taîfî û dînê wa dahî kevir avêtibûnê de û hatibû bi emaneke pirî zehmet cardî heta hatibû Mekkehê û ji wir ji ber wa çûbû Medînê. Gelo Ebû Sufyan ketiba Medînê wê çi bi eshaba kiribane? Gelo muşrik ketibane Medînê gelo wê çi kiribane? Îca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ew ketibû Mekkehê, ew Resulê Xuda bû, pêxemberê Xuda bû. Ehlê Mekkehê lê mêzandin, zanîbûn kî ku ew li hember xirabiyê xirabiyê nake. Li her xirabiyê ew bi qenciyê defa dike. Ev ya tewsiya wî ye, ev ya emrê wî ye, xirabî bi qenciyê tê defa kirin. Heta mani'ê, heta mani'ê ji ser riya Îslamê rabin. Wextê hinek ji riya Îslamê re dibin mani', kevê eleyhiyê wa de, ku xwe didin alî, nema, nema eleqedarî wa dibê. Ev fêm kiribûn. Got em ji te qenciyê hêvî dikin. Tu birakî, tu birayekî wilo yekî ku em qenciyê jê hêvî bikin. Resul Aleyhisselam got herin Min tev serbest berdan, bê tiştik, ebed bê tiştik. Ne fidye û ne tiştekî din, ne tazmînata herbê. Ji vê halê hinê re tê gotin tulaqa, mesela tulaqa, mesela berdanê. Bê tişt hatin, bê fidye hatin berdan. Û piştre Resul Aleyhisselam çû ser girê Safa, û beyata ehlê Mekkehê stand çi ya pîreka û çi ya zilama. Beyata zilama jî stand û ya pîreka jî stand. Heta di nav wa pîreka de Hînd jî hebû. Gelo kîjan Hînd bû ev? Ew Hînda ku kezeba apê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ya Hezretî Hemza radiyallahu anh kiribû ber di nanê xwe de Ew hîn jî di nav wa de bû. Di nav zilama de jî wehşî hebû. Lê belê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qet têkilî wa jî nebû. Zehmetî neda wa jî. Û di vir de gelekî meselakî dî jî muhîm heye kî ku Resulê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem Ji Bilal re got, Derkeve ser banê Ke'bê. û ezanê bixwîne. Allah Allah! Bilal zilamekî siyahî bû, zilamekî kole bû û Kabe, Kabe ya ehlê Mekeyê, ya eşrafa Kaba xwe didîn, ji xwe re muqeddes didîn. Gelo ev zilamê ku berê kole bû, ev zilamê reş bû ku qewmê reş li ber çavê we hinkî kêm bûn, wê çawa derketiba ser banê Kabê û wê ezan xwendibane? Di wextê ev halê hinê ev halê hinê dîn hina ji wa got ku xweziya ku bavê me mir ev halê hinê nedî gotin û qasî ber xwe ketin. Hin îmana wa di qelbê wa de cî negirtibû. Îca esasen Resul Aleyhisselam bi vê Allahu alem ama tişkî dî digot. Digot mêzên ehlê Mekkehê qet la eşraftiya we ji we re nebê kibr û icb. Mesele teqwa ye, mesele îman e. Bilal piştî ku îman aniye, qebîla wî nîne. Ne eşrafê qebîlekî ye, ne mezinê qebîlekî ye. Lê belê, lê belê Mümin e, heqê wî ye herê ser Ka'ba Şerîf, en ciyê bilind, en meqamê bilind. Û meftihê yê Ka'bê jî danê yê wayê wê qebîla berê ku meftih destê wa de bûn. Îca ev fetha Mekkehê bû mînake gelekî mezin, mîsale gelekî mezin ji fethê piştî xwe re. Esasen fetha Mekkehê fetha ewilî ya Resûlullahî ya bajarekî ye. Cara ewilî Resûl Aleyhisselam Mekkeh fetih kiriye. Û îca piştî piştî fetha Mekkehê weke fetha Qudsê, weke fetha Diyarbekir, weke fetha Urfayê ev bajarê hinê tev weke Mekkehê hatine fetihkirin. Çawa Resûlullah kete Mekkehê û ehlê Mekkehê efû kirin, wextê ev bajarê hinê jî Ebû Ubeyde bin Cerrah Qudus fetih kir. Wextê ku eshaba Diyarbekir fetih kirin, Hestî Îyaz bin Xen û Xalid bin Welid pê re Urfa fetih kirin beriya wê wa jî wilo ehlê bajêr serbest berdan. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin û Xudayê Teala ji tevvê eshabê Resul re razî bê. Çiyê ku navê wa di qeyda de derbas bûbî derbas bûyî bi eshabtî. Û Xudayê Teala ji we jî razî bê hûn li ku bi çi karî ve karê helal ve meşgûl bin karê we bi xêr û bereket bê. Û Esselamun Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.